Rastî nivsandin min berê helbestê erebî min ji xwe li mal di kitiban de zaro bûm. Min gelkî hij ji wêjeya erebî dikir ew helbestê kevn ê cahiliyê wan a ê muelleqata pir min ji wan hez dikir. Birê min jî pirtûk dihewandin min tim ew dixwendin min dixwest ez binivîsim wek wan a. Rastî em me erê em bi kurdî zanin bes me nizanîbû em bi kurdî binivîsin. 2013 piştî me yanî astê kurdî vekirin ez fêrî zimanê kurdî bûm. Mîcab ew hestê xwe bi zimanê xwe anî der. Bêtir min karîbû yanî nêzî zimanê min û bêtir nêzîkî giyanê min bû ez karibim hestê xwe binivîsim mîcab kurdî danî. Ji 2013 de. Carê xwe hê min bi mir diştexilîn digot piştî 25 sala te xewna xwe û xeyalê xwe te bi cî anî û te xwendina xwe temam kir. Rastî piştî layê min şehîd ket min gelkî êş kişand. Piştre min dixwest ez wa hestê xwe deynim dayikê şehîda gelkî êş kişandin. Her min wa didît yanî min dixwest ez ser şehîda deynim ez ser şoreşê binivîsim. Ez vê yanî we bû nivîsa me jî û qelema min bû wek berxwedanekê. Lê tu li cihekî jî behsa jinê gelkî dike, dayik û jin. Sedemê wê ji ber ku tu jin e tu behs dikê yan? Rastî yanî em jin in divê êşa jinê em binivîsin. Çi tiştê bi serê wê nat tê, zilm û zora dikişîne jin. Yanî li hember dijmin zimanê yê qedexeyî li hin jin di bin dexta mêra de nî yanî mêr nahêlin bixwînin, nahêlin pir derkevin, nahêlin çûn û hatina wa hebe. Heta ji min tê ez yanî êşa jinê dikişîne ez ser dinivîsim.